Em çi bixwînin 23. Ez iddia dikim ku em dikarin îtibara netewperweriyê lê vegerînin. Lê belê pêşî pirs bikin çima netewperwerî. Ya el temîr wisa pênase dike. Netewperwerî bîranînên me av dike, xewnên me şîrove dike û nahêle em di tenêtiyê de bijîn. Ji xwe me jî daye pey xewna helbestkarekî. Ehmedî Xanî çi dibêje? Vî zemanî her kesek mîmarê dîwarê xwe ye. Vê carê pêşniyara min çima netewperwerî, nivîskara wê ya el Tamer ji İngilîzî bo Kurdî Fexriya Adsay wergerandiye û ji weşanxaneya Avestayê derketiye. Ev pirtûka ji 4 beşan pêk tê û di her beşekê de li ser navekî têkiliya netewperwerî û em bêjin wê beşê difikire û nivîsiye. Li vir yek ji xalên girîng ew e ku ya el Tamîr behsa netewperweriyê û têkiliya globalizmê dike û îddia dike ku netewperweriyê zora globalizmê biriye. û ji nûva netewperwerî û dewletên neteweyî serdest in. Lê em îja li siyasiyên xwe vegerin û vê şîrove bikin. Ême ji me re digotin netewperwerî û nizam bi qewlê wan netew dewlet ango dewletên neteweyî ji holê rabûne, radibin û êdî konjonktûr ne guncavê ku dewletên neteweyî bêne avakirin û heta vê tiştê wek paşverûtî û xirabî jî pênase dikin. Lê ev tişta helbet ne durist e û hev xwexapandin e. Wekî dibêje çîroka bêdewletiyê xapînok e. İşte ya el Temîr li vir behsa vê meselê jî dike û dibêje netewperwerî li ser di stûnan tê avakirin. Stûneke hilweşîner, stûneke avakar e. Li vir netewperweriyên serdest wek ê Tirkan ango dagirker netewperweriya dagirker hilweşîner e. Yani hewl dide Kurdan û Kurdistanê tune bike. Lê netewperweriya Kurdî ango Kurdan netewperweriyeke afirîner e. Kurdbûyînê û Kurdistanê him diparêze û him jî wê dike serdest ango em bêjin wê ji nûva ava dike. Ji ber wê nabe ku em netewperweriyên serdest û yên wek bi awayekî dagirkeriyê faşîzmê dike û ên din ên milletên ku dibin desta dane wek hev em bêjin bibînin. Heta di beşa ewl û di destpêkê de bi navê netewperweriya nû da ya el Temîr wisa dibêje. Yani dibêje li gelek deran kolan tije bûn û alên wan di desta û bang dikirin di meşiyan li Barcelona, Brîtanya, Awstrûya, Fransa, Quebecê û heta kolanên serekeyê Kurdistanê deng dikirin û netewperweriyeke nû bilind dibû. Ji ber wê divê em bi rêka vê pirtûkê em li ser netewperweriyê ji nû ve bifikirin û bixwînin. Ji xwe li vir jî ya el Tamîr bi zimanekî herikbar bala me dikêşe ser vê meselê û dibêje bifikirin û em minaqeşe bikin. Loma em careke din bipirsin çima netewperwerî? Li gel silavan û bi Kurdî bixwînin.